دەم باش تەماشەوانین هێژە ئەم di بەرنامەیەکی پانۆرما هەفتەیەدا di بەرنامەیەکی نو de dîsa em bihevڕێne ev bername پانۆرما هەفتê ji aliyê rêveberiya Çarpel Medya tê birêvebirin vê heftiyê dora min e ez hêvî dikim ku em tevî mêvanê xwe ve û tevî temaşevana ve em demekî berhemdar bi hev re derbas bikin. Beriya ku ez gazî mêvanê xwe bikim ez dixwazim ewlê hinek ji wera behsa Covidê bikim. Wek ku tê zanîn ev zivistan ku ewa seqem zêde dibe û saxwaneyê ku Covid jî zêde dibe. Ez hêvîdar im ku milletê me û dost û hevalên me xwe ji Covidê biparêzin. Niha ka bira vê heftiyê mijarên me em ê bi mêvanên xwe re şive bikin. Mêvanên min Kek Hüseyin Kaplan û Kek Faxrî Karakoyunlu hûn her du jî bi xêr hatin sersera serçava hatin ketin. Gelek spas malê ama. Belê em dest bi bernama xwe bikin. Ji kerema xwe ew hevalê teknîkê bira mijarameyê ewil bînin ekranê. Belê, cardin û xêr hatin sersera serçava. Mijarameyê yekem li Tirkiyeyê êrişên nijadperestî li ser Kurdan ranawestin. Me sernivîs wîya wayî amade kiriye. Niha li navçeya Anqerê Mamaxê li mihela ku dibêjin jêra dibên Türközü li wirê kesekî bi navê Volkan Temel, kesekî Kurd li wirê leqayî êrişeke nijadperestî hat. Dema ku êrişî wî kirin gotin ew ê Türközî ji Kurdan re bibe mezargeh ji virê herin. Bi wî rengî sloganan avêtin û êrişî wî kirin, wî derb kirin, birîndar bû û paşiyê polîs ji bo êrişkaran tirê lêpirsîn çê nekir. Dîsa wek ku tê zanîn ew malbata dede oğullarê di meha heftan da siyê meha heftan da heft kes ji wê malbatê jin mêr zarok şehîd ketin. Ez dikarim wisa bêjim zilm bû çünkü zilmek mezin bû êrişek nijadperestî bû. Dîsa mehek beriya bûyera dede oğullarê
li İzmir'e yani de meha şeşandan bêjin li İzmir'e xebatkara bi navê Deniz Poyraz hat qetilkirin êrişkarekî êrişî HDP kir çû ket hundirê HDP bi tenê ew xebatkara ku çay ji HDP'liyan ra çêt kir ji xwe ra bi meaş dûr da dixebitî wê qetil kir evana tev kek fexrî hema mişte dest pê bikin çi ye mesele ev çima evana êrişî Kurda dikin keremke Ya de mesela êrişkirina bi vî hawayî evet ne yani em bêjin evana bu yerê li rûyê erdê ye yani evana ne ew min mesele jî bin çünkü gava tu dîrokê dinare mesela Kurda mesela hinek êrişkirina hinek kesanin e mesela Kurda wek milletekî wek welatekî wek çand û hebûna milletekî wenda kirine yani eva êrîşa jî bi her hawayî tê domandin mesela êrîşa kesa insana nine yani gava tu vî hawayî binere êrişkirina ev kesana belkî ne tişkî mezin jî ez kanim bêjim çünkü di sed sala borî da tiştê ku di nav civaka Türk de hatî kirin perwerda wana em bêjin dijminatiya milleta karê ku qetleyam û jenosîdê ku li dijî eqiliyetan bêjin û dijî işte yên gayrîmûslîm û ev felsefa damezirandina dewletê da yekîtiya em bêjin evekê milletekî eva formülasyona û ev şerra meselek ew nine mesela kesan nine ji ber vê ya eva meselana divê ya wek evê iceberg jê ra tê gotinê tedî wek çiyayê evê em bêjin cemedê ew rokî wiyayê yani niha gava em bi virda bikevin roy mesela çel sal şerrekî germeyî bi çawayî de bira bibe li dijî Kurdayê ye yani eger ku herd alî jî bi hawakî ewek di nav hesabekî da wek Tirka vê danişiqlî bijî goreyî min bi vîya ve jî ya qir dibe Kurdin herotê kuştinê Kurdin îro 4000 gund wêran bûn hat şewitandinê erdîgariya Kurdistanê ye em bêjin 4-5 milyon însan ket kolanê dewleta ket kolanên metropolê Tirkiye wek ku tu berxika wek ku tu kaerika bişînî nav gura evaya evet yani bixura wana proklemanayê bînin ez kanim tişkî bêjim yani ya tehlike tişkî bîyî tabii bi min evê dina em bêjin nîjadê din eqaliyetê din ji Tirkiye re tişkî îfade nake qedyan wan mesela yani Türk zanin ku hebûna wan û tunebûna wan an jî hebûna wan li ser tunebûna Kurdayê wî baş dizanin ya ku berxwe dijî Kurdin ji ber wî bi min ewa vê dawiyê nîşana tişkî jî ew dike yani berê dihat gotinê gava ku bahsa wê dibûn digotin wê çawanê jî biterkîn herin Kurdistanê mal û mulkê we navê ji me re bimîne yani bi min wek prova nav Kurd li wira
براستی زنگین دبن gelekî wî feqîrtir e lê li Tirkiyê sermaye ticaret karê mezin dina destê Kurdan dayî û Kurd xwedî gelek ewin sermaye û hebûne li Tirkiyê bi rastî çawa çavê xwe demakê bera ew ê Ermeniya û mal û milkê Rûma û Ermeniya gayrimîslîma dan ewna wê prova ew ê jî dikin yanî Kurd li wir xwedî milkin xwedî erdin xwedî gundin xwedî fabrîkanin xwedî otêlin ji wan re tişkî nîşan didin nêze gava ew bû hûn ê jî vana wan dakin yani vayîşana wisa hêsa nîne yanî ez ji ber ya bes tenê ew nebû mesela dijminatiya Kurda berê Kurd çi bû cîranekî baş bû çünkü navê ne Kurd bû navê Roşhilatî bû Doğulu bû Şerqî bû navê wî neza çi bû Axmaq bû işte Sadık bû ji Türka re xizmet dikir ama gava îro divê ku ez Kurdim kesayeta xwe şexsiyeta xwe dînê holê dînê ziman li hemper wî diparêze ji xwe ew dîn dibe yani ew kes wek kesekî tê nehesibîne dewlet ew şîret kirî ew perwerde kirî tu ji vana tişkî dikane bipêje ez ji ber wî ya bi min bes ew ne mesela havînê tu zanî ji Başûrê Kurdistanê malbatek aliyê Anamurê bêş bû hat kuşt kiraba hat kuştine yani em bêjin ew geştiya turîstê ku ji Kurdistanê hatibûn li Qaradenîzê çanîn serê wan em zanin yani bes di dewletê nine ev nîjadperestî ketî ruhiyata milletê Türk yani bi min tehlika mezin divir dayî yani devlet tine karara bidijî yani civak wek hêsanî ew nabe ji vê wê devber nabe gerem diye bizane yani keko yani te dibêjî dewlet sibê bêje em ê bi Kurdan re li hev bên jî dibe ku Türk xelkê Türk bêjin em qebûl nakin rast e yani ez wisa hêsa nabînim nêze devlet mesela li Başûr bi sedaf re hev kirin ne wisa yani tiştê nebû derketin li hemper millet em bêjin ew peymana hefteyî ew kirin bajû kirin îmze kirin em bêjin 2005 da evek bingehîn destûrek danîn ew şiyê ku îro desthilatdarin û virda wê dan bi saxiya Kurdistanê xelas bûn dibin zilma Saddam da bûn pekî dijminatiya ku îro Kurdan re dikin bo çi ye yani destûr vekirî tiştê hatî jiyandin vekirî ye hukmê Kurdan vekirî ye gitiş ew çima ev yani tiştê ku me hefteyî da dest xwe xistibû îro din xeteriyê dayî tu bawer bike heftê yani fikra Kek Hüseyin jî bipirsin Kek Hüseyin Kek Fexrî Qarakoyunlî dibêje dibê yani milletê Türk ku siyasetvanê wana bêjin em ê bi Kurdan re li hev bên jî mümkün e ku ew qebûl nekin gelo ev mesele ku ewa di nava Tirka da carbicar pêl wek pêlên berê carbicar pêlên nîjadperestiyê bilind dibin carnê dadkevin bi hizra te gelo ev ji berê xwe da çê dikin an evan kesê ku van êrîşan dikin di nav hin saziyên veşarî ê dewletê de ne û bi tenê em lê nêrin ku ev êrîş li ser Kurda bi tenê jî nînin
وەک کۆ جەنابێ وەژی دزانە درۆ بەرێ لە ئیزمیرێ سێ حەب کۆچبەرên سووریەلی هاتن شەوتاندن یعنی ئەو شەوتاندن بڕاستی تشتێکی عەجێبە و ئەڤیانێ وسا پڕ زێدە مەدیا تورکیەدا jî cî negirt yanî di televizyonan da di medya civakî da zêde negir cî negir gelo hûn çi dibên divan ji bo van êrişa hûn ê çi bêjin مرحبا جوار merheba keko بۆ ev derfda me jî em gelkî spasdarin kek fexrî pir xweş anî ziman lêbelê tiştê ku ez ê karibim lê zêde bikim ev gengeşiya bu ji çend sal û vir de goserî daye jî texmîna min wê ne tişkî tesadüf be hinkî dîrokî bingehîn çika wê heye neketine fakat a got îro rojane got hemen her rol li devera carê li malkî dixin vir biterkîn û herin tişkî din heye tu here kîja mehellê Tirkî tibine re li wê derê bi kêmasî 10-20 êgo li Kurdistanê hatine kuştin hene ew jî bavê wan heye kurê wan heye qîzê wan heye diyê wan hene xwediyê wan hene yanî hinek jê sedem yek jê jî merev karibû yê jî vigirê bide û ya din وەگۆکەک فەخری هانی زمان ez ê ji tarîxê kevnî dûr de tişkî bêjim ew Hesen Heybetlî hebû Sêrtî bû wekişa navî bihîstiye di zemankî de diwarê xwe de li Sêrtê feqîr ketin bavê wî 15-20 merivê xwe dana dû xwe û çûne Stenbolê li navê wan çi ye ciyê sebze lê tê firotin Pazar halê rin wê de çaxê dewlet hew qasî ne çî bû hew qasî tedî çi ji hev cuda nebibû kî biçe xwar li kî de karê wa bixebitiya evna jî şuxlê 15-20 heba çûn wê de xwar hemaltî kirin laz li wê derê hebikî ji ber berî wan bi çend salkî çûbûniyet û dûr de bi cî war bibûn û menfaeta wê de gelek wan xweş hatibû wexta ku çûn ewil ew kirin wek nîvxulamkî xwe çilo got hûn ê dibin emrê me de bixebitin me çi îş dawe hûn ê ji sedî va qasî bidine me mecbûr bûn feqîr bûn jar bûn qebûl kirin ewilî qebûl kirin çendakî xebitîn Hemal Hüso bavê Heybetlî insankî şiyar bû insankî wilos kêrhatî bû ji xwe di fikirê dibe mana ev nade dewlet ew ne ew jî wek em ê ji Trabzonê û ji Samsunê û ji nizam kî de hatiye vê de ji xwe dixebite ma çi cûdatiya wî û çi zêdetiya wî li ser me heye got ez radim xeracê dimî ev ya merivê xwe top dike dibe law hûn biya me bikin kanî em ê nema xeracê bidine vana ji xwe dişûnin va me jî vê de nas kir û xelkê em nas kirin û em patrona nas dikin û em kamyonciya nas dikin kêfxweşiya got dine me û hezkirina got ji me dikin ji bo ku em bi dil û can ji wan re dixebitin jiya vana bêtir e em nema dine wan neyse emna li hev dikin û diçe ji wî patronê wana re dibêje dibe jî îro pê biz xeracê nadime te dibe çima ê divê bes e yanî tu cûdatiya min û te ji tu tune tu jî xebatkarî ez jî xebatkarim tu jî barê xelkê bar dike dadixe ez jî wekî te me yanî ji bo çi got ne zilm be ji bo çi ez ê vêna bidime te vêna tê bide me ew jî divê nadime te welhasil hepkî nava nexweşî derdikeve ev na lê dinere ê wê çaxê meselen laz hene em bêjin bi sedab dusu da wana qey 15-20 dikin ew Hemal Hüso dibêje dibe law ji merivê xwe re dibêje dibe koro law ez ê îşev herim ez ê vî serkêşê vana bikujim wexta ku min kuşt wê gazî wan keve hemî ji xew rabin
و به هوار و قیرین دبی وقتا گو موی کشت و هوار و قیرین وان کد هونجی وان بد نبر سینگا خوا و چک کد بر و لیبخ هونو بگرن همیش بر و بازدن اما بسر کبن عینی تاقتقی پیک دینن و بسر دکبن هیجی گروی مروی دوستوی آنا پازار چیگه دسته سیرتیا و بدلیسیا ده همه پازار ترکی دسته کردا دنه متحد دسته کردا ده متحدی دسته کردا ده یعنی بره شغله گو گران وانا پاشه بون آغا بون وانا قیمیش خواند کرن با کاری گران بکن اوه گوش فقیرتی جارتی چون اوه دی وقتا گو با ایشانا دکرن ایرو وانا گجونه راند مرکزی آنا تهر الاستانبول تلید نره یکی دو قرزی کی بچوچک ده کرسی کی تنید کویه تلید نره کرده چاقماقا تعمیر دکو دادگره اما تنکارم 10 میلیارد جیوی بستیم کک حسین از خوازم تشتکیش تپرسم گلو سدم ev erişkariya van nijat peresta ev zamanı çepel siyasetmedarın Türk çünkü zamaneki pır neyini bikartinin gelo sebep merv dikare beje sebep yekjeji ev zamanı siyasetmedarane teb hirsin teb acizin ama گوتنان جهورات ویژنو و تبجی وقتا باسا کردا دکن و کردا وقت تروریست بنافکن قالوا ازي بموادي ازي بموادي او خلاص بو بيدا يجي ازي بما صدما جهندور سياسات اذا افتشت برب محل او برب كولان او برب سكاكا فتشه بله يعني دفي واردة أمجي حبكي بهزم أمجي حبكي بطاقة مثلا وقتا قل سقاريا لاو باب جبو صادجة بكردي آخي بمهات نكشتن قومه كردا راقشون كي وك آگو هيران ديگ هاتا كشتن ملت حميد دركت كولانا نيفي پرجه كرده مبو قو امگش هيرانن و امگش ارمنينه قو مجي الوا كولانا ام دركتبانا ما قوتبانا يا ناوه كشتيه مكيبو ما بگو تا ام اون و ما راقشون كي ها الريدابانا يا بلكي وجاردي چه بانا اما نوسا گلكي بسربستي تشکی گل کی گو مروپه دیشه تشکی گل کی گو دل مرد شوت پارتیه مچون CHP جی چو HDP جی چو AK Parti جی چو خدا پارجی چو جناب گشا آ گل کی گو از به اشیام و گو تشکی یعنی تشکی گو تو سدمک ولو چیک تنبو متحد سنجار دبجه دبه اف کریارا هانی قریش گوچه بویه اف داربل دموکراسیا ترکیه کردی خودو پار دبجه چه یعنی جبو گو اوجو خواه بکردی پناست که یا هیلکی خواه او دبجه چه اوجی دبجه افنا نبشیورو و بشرط و شروط بو و بعاقل کی گول لسر هف گراندن و آنی نفی قوناغی هی مال نخرا بری و 5-6 ماه دمایی سه چنده مایی سه ده گرتنا سروه درم 6 هفته انسان وتنا هم کرد دوی مجاره دا گوتنه خوی داوی بیجه چونکی وای 25 دقیقه مد قده هم ام مجاره یکم دانه ما وقت پر جوی مجاره را اوکر کرم که yani ادخوازم ve بیجم yani وقتا گو سیاست مداره ما وقتا گو مثلا پارتیه ما چونه سر ساغی اوان 7 انسانا yani لبامو گو شغل ترافیک قضاسی کی چه بو به خال کی مره آب کی مره گو چوبه رحمت مره چوی سر ساغی اوی yani کسی کی لوی داره لبر شعبی وی ملتی رانه بو نگو اف انسان منه ام خودیه وانه عقل خوب سر خودن تشکیدن و اعطا و گستا چه ببه امیجوه قبول نکن
و ام وی واری ام سپاس ام نکارن هوقا مجارا پر درێژ بکن هێویا مژوەک و hûn heta dikaribin hinkî Kurd bikin bi rastî dermanê ku em leqayî êrişên nîjadperestî nebin divê ku em li ser axa xwe desthilatdar bin em hetanî di destê van guran davin ew ê gurin gur e li her derî gure ew ê êrişî me bikin em derbasî mijara didiya dibin ama îcar ez ê mijara didiya ji kek Hüseyin dest pê bikim Sendîkaya Perwerdekaran bi navê Eğitim Senê teşkîlata wanî Mersînê broşûrekî belav kir divê broşûrê de malbatên zarokên ku diçin dibistanan dibistanên seretayî na yanî yek û pola yekî sinifa yekî di dost sê çar na a pênc şeş heft heşt mafekî wan heye di sala 2012 da dest pê kir ew maf çi ye ew maf dersa bijarte dibêjin bi Tirkî divên yaşayan dîler yanî zimanên zindî di nava wan zimanên zindî da kurmancî û zazakî jî heye ew Sendîkaya Perwerdekaran bang li balmatan kirin gotin ji bo zarokê xwe gere hûn di meha yekî da di nav meha yekî da hûn dersên zimanên zindî hilbijêrin zimanê dayîkê kîjan ve wî hilbijêrin û bang li mamosteyan jî kir ji mamosteyan ra jî got hûn jî çi bikin hûn jî ji wan re bibin ji wan malbatan re bibin alîkar û hinek ewkên teknîkî jî dan em bêjin yanî hin zanînên teknîkî wek mînak ji bo ku ew ders di polekê da di sinifekê da bêdayîn divê ku dê hev şagirt mürecaat bikin hebe tabii ev piştî ku ew derket dewlet weka ku jê ew bû poşman bû ji wê bonê zehmetiya derdixe dewlet jî zehmetiya derdixe û wexta ku hênû ev maf hat qebûl kirin ew partiya ku wê demê em bêjin HDP vêgavê berdewamiya wan e ew ê partiyê jî got em qebûl nakin ev yanê ew ê bibe sebeb ku îndî perwerdeya zimanê dayîkê nedin me belê kek Hüseyin tê çi bêjî divê mesela dersa bijarte a zimanê kurmancî yanî zarabayê kurmancî an zazakî û hilbijartina wî kerem ke برای عزیزانا وقتا گو مرو به تبایی المسئله دنره گرک حبکی مرو بپیوه بو وزنینه یعنی آنا چه سدم چه بو گو ترکی هات و قناغه گو کاربد ملی ایتمه ده دری که آها کرداره بکه یعنی اف کدک هیه اف خباتک هیه اف yani sermaye tişkiye. Li ba dilê me ez bê moxta got tiştê a got derketin yani merev jî bi tişkî a esasî ne wek mesela TRT şeşî. Heta çi bu tişkî esasî got merev karibe vî îşî bixe hemêza xwe ez qayîlim got berfireh bibe biçe serî. İja hinkî li ser lêkolîn kir midî dibêjin li Mêrsînê ê got di vê xebatê de yek tenê mamoste Kurd e. Barê giran jî hemû ketiye ser wî camêrî. Ewî jî ji malbatê Kurda re ji dostê xwe re ev bangawazî kiriye. Fakat yani ev wê hemberê wê pir
ne gel ki dilê me ro çêbe. Ji bo ku dilê me ro çêbe gerek kî pêşkêşiya vê nabike? Gerek siyasî partiyê got li Mêrsînê desthilatdarin û xwedî rêxistinin û di nava gel de hatine nas. Ew wexta got vî warî de alîkarî vî îşî bikin, ew astengiya û ew sıkıntıya got dewlet wê bi dizî li ser millet penase bikî, ew ê hinkî zayîf bibe, wê hinkî kêm bikeve. Yani wê hinkî binere got xwedîkî wî jî heye. Yani ana mesela wexta got sadece ew mamoste tenê bi here li kîjan mala welatxwarêzekî Kurd û gozanibe ferz e û rast e û way koçber bûye ji ber got Kurd e wê cesaret neke. Çünkü li wir bi cî bûye, buwar bûye. Yani ji bo wê tiştî tu koçberiyê got bi cîkî dide here nade çavê xwe. Ji bo got ev pêk were û bi ser bikeve, yani ji vî jî re xebatkî lazim e. Xebatkî berbiçav lazim e. Xebatkî got evê got bi millet re li ser navê siyasetê xwe penase dikin, di pêşkêşa wana de ev tiş ancak biçe serî. Em li mêrvaya em li Qoserê ne. Li Qoserê qet tune sed malê Qoseriya ama hê Qoseriya tenê li Mêrsînê hene. Her malek dibêje 2 zarokê wan hene, 3 zarokê wan hene, her yekî binivîse ev dibe nizam çuqo. Ji ber wê yekê yani wê bê bîra we jî 2012 bû 2012 bû Kurd navê wê çi bû? Ew dernek çêkirin. Li Anqerê jî çêkirin. İbrahim Güçlü wana damezrandin. Pişra ev siyaseta me yê anha goledar tik kesî ne bi şîrîkantî û ne jî ji dervî wan heqê jiyanê nade ti kesî. Ji ber wê yekê ew Kurd der ew Kurd der ketin nava wê de ji bela wela kirin, hemû hatine girtin, tu pêşvecûn çê nebû. Yani ji bo wê yekê ev barekî ne wî mamosteyî û wê grûba wa mamosteya tenê. Ev milletê welatperwer însanê Kurdxwaz yani ew jî gerek di vî warî de hinkî destê xwe bin kevirxin alîkarî bi wan re bikin. Belê. Spas kek Hüseyin. Em ji Kek Fexrî Qaraxoyîn bipirsin. Kek Fexrî te gelek mamostetî jî kiriye tu perwerdekarî ez dixwazim fikra te bistînim. Gelo divê ku Kurd vî mafî ji bo ku bi kar bînin çi bikin wek ku cenabê we jî dizane îsal dema ku mamosteya standin yani standin kar mamosteyên nû ji bo zimanê Kurdî tenê 3 kadro vekiribûn. 3 mamoste standin. Em tev jî dizanin ku ev ya têr nake lê diviya da ez dikarim bêjim ku xelqê me jî hinkî sûcdar e. Tu çi dibê diviya wê da? Tek hedefî danê tek wek min got perwerde bi ziman, çand, kültura Kurda evaya yani bi dilxwaziya dewletekî dagirker, dewletekî ku dixwaze yani li rûyê dunyayê wê peyva Kurd û Kurdistanê û çand û huner û ewa wî rake ji vêya tu nikanî bipê yani diva şertana de. Ji xwe gorê destûra wan jî di xala çel û dudiya de her welat bêjin evekî hemwelatiyê Tirkiye ve Türk de hesibîne.
Kara çelu dudiyaş ku evu yani eva astengeki dibêjî ku yekî ku hemwelatiyê Türkiye ji wana re em bêjin wek zimanê zikmakî, zimanê dayîkê bê tirkî zimanekî din nê hîn kirin. Ev çi demeyî, çi gotine? Ev gotin Kurd, Türk, kî de birav ve hemwelatiyê li Türkiye giş Türk'in û madem ku Türk'in ji bo Türka jî wek zimanê zikmakî bê tirkî tiştek nayê hîn kirin. Çi dimîne? Dibe ku wek zimanê biyanî hîn kirine. Yani bi kursa û bi hinek tiştan falan. Heta niha tabii nekiribû nav sîstema wê, sîstema em bêjin perwerdaya Wezareta Perwerda Türkiye. Bi rastî divê pêvajoya em bêjin 2012 da ber wî jî ewek derxistin lê ew bi hawakî dibû. Divê pêvajoya aşîtiyê da û virdawê da demokrasiyê da em bêjin hem ji bo Rojava hem ji bo Yekîtiya Ewropayê hem ji bo evê eva dest pê kirin. Mesela Artuklê li Mêrdînê üniversite vebû. Bi rastî karê baş çêbûn ûra yani niha tiştê ku wê demê bû ne dilê me bijî goreyî Tirkiye tu gava tê empatiyê bike yani. Goreyî Tirkiye şoreşek bû. Çi de birav be. Yani TRT Kurdî jî şoreşek bû bi min. Îro jî di TRT Kurdî de bahsa Mustafa Kemal nakin. Bahsa Ziya Gökalp jî nakin. Bahsa Süleyman Nazif jî nabe. Di TRT Kurdî de bahsa Ahmedê Xanê dibe, bahsa Fekiye Teyran dibe, bahsa em bêjin Dîroka Kurd û Kurdistanê dibe, Evnîgariya Kurdistanê dibe. Yani eva tişkî hêsanê ne? Gerek Kurd eger dilxwaz û samîmî bin va ewana destketiyana destê xwe wisa ew nekirane. Mixabin di wê demê de ev partiya ku işte Hadep bû ya jî çi bû ew wan wê demê va ewa bi rastî bi zanebûn bi hesabê ew red kirin. Îro ez naçim evê, naçim Rojhilat. Kurdê Rojhilatê tu neyî. Tu wana me hesibî. Îro li Qoserê wekek Hüseyin got, li Heqarê, li Şirnexê, li Wanê, li Agiriyê yani yê ku çünkü pênc û şeş û heft ew ê dixwazin. Gava tu ziman nizanibe, ew zimana hîn nabe. Fakat tu ziman zanibe, hînbûna ziman kolay ye. Çünkü harfê Latînî ye û çiqu tu zane, tu Kurdî jî zane, bes tê nivîsa wî hîn bibe. Pir hêsa ye. Ne tişkî ew e. Lê îro eger wê partiyê evaya red nekira, wê rojê bigota 6-7 milyon insan rêyê wan digire. Tu du zara da bihesibî li her malbatê 12 milyon insan dike. Eger gava vana samîmî bana û biryarek siyasî bigirtana ji endamê xwe re yê ku rey dan wana, yê ku hatin kuştinê, yê ku ew bes ji wan re biwotana. Hûn ê herin vê evê bibijêrin. Vî heqî hûn ê bibijêrin. Bigotana bi rastî sîstema perwerdeya Tirkiye dat xetimandinê. Û vaya kanîbûn bibira navê Yekîtiya Milleta. Bibirana ew hukûka navnetewî. Evana wisa keko ez dibêjim divê ku milletê Kurd gere hinekî dijî bi hestiyarî nêzî ziman bibe. Ziman ji
kalkalke min tiştê ku mîrateya ku ji min re maye zimanê wî ye. Yani em bêjin ew kalkalkê min başqa tişkî wî ji min re nemaye. Zimanê wî ji min re maye. Divê ku ez jî wê mîrateyê dewrî zarokê xwe bikim, zarokê min jî dewrî zarokê xwe bikin. Mixabin di wî warî da li Bakurê Kurdistanê ew hişmendî hinkî qelse. Bi hêviya ku milletê me hêdî bi zimanê xwe bigire û wan siyasetmedarên Tirk ji xwesteka ziman jî aciz bibin. Belê em derbasî mijara xwe sisiya bibin. Kek Fexrî hema me ji te înca dest pê bikin mijara sisiya. Krîza aborî şeva bîstê vê mehê êvarê piçkî derengê şevê bû. Civîna kabîneyê bawerkim hebû û piştî civînê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan derket televizyonê da peyivî û di nava saetekî da dolar derket. Êvarê dolar 18 bû. Yani 18 lira û 38 kuruş bû. Lê 21 mehê navê rojê bû 12.46. Vê gavê di binya 11 da ye. Di nava rojekî da, şevekî da. Hema bêje ji sedî 26 falan dolar ket. Di wê şevê da bi milyara dolar hat firotin. Banka girtî bûn, em bêjin daireyên fermî tev girtî bûn, lê hat firotin. Hinek dibêjin ku evyanê bi awayekî perê hineka digîje hineka bi vî awayî. Yani kesên derdora kabîneyê û Serokkomar bi vî awayî ew û tarafdarên xwe, alîgirên xwe bi vî awayî perel kar dikin. Ji qewlî Diyarbekirê ve perelê dixin. Belê keko tê çi bêjî di vî warî da? Kek herîfî ez neaborî nasim. Lê yani em jî dişopînin. İşte di bernamadan dişopînin. Em dora 20 sal 20 zilamî jî dişopînin. Niha ev iktidara êdî wek dewletekî, yani wek dewletekî ew dewletê ku berê em jê nerazî bûn jî, yani dewleta Tirkiyê wek wê dewletê jî naşoxile êdî. Yani sistemek bi serê xwe û oligarşîk evek çêkirî di nav xwe da û besê dî yani em bêjin ewleya hundir, yani iş güvenlik dibên, ya derve dibên, istihbarat dibên, çawiş û niza pisporê evê dibên, heta bekçiya dibên, heta hinek evê medrese û camî û ew falan ocaq mocaqê evê vana gişt sivîlazasyon, sivîl ewin, tevgerên sivîlin. Vana gil wazîfedarin. û ji vê sîstemê jaliyê aborî da herkes goreyê xwe yek û nêzîkî wan e di nav vê sîstemê de yî sûd werdigirtine. Ji ber wîya eva êdî qirêj dixebite. Yani dünyayê rojavayê ev kesa ji ewa xwe derxistine 5 sal, 4-5 salî vê dawiyê êdî hêviya xwe jê birîne. Çünkü karê İranê kiriye, perê İranê, petrola İranê bê usûla em bêjin dünyayê ew kiriye, işte rast kiriye, ew qediyayê îjar perê
Venezuela'yı و زێڕێوێ و قۆقایناوێ و ئەبێ تشتێ قاچاک وانا دەستاوێتی وا دەرنانا دەستاوێتی نها باساوێ بکن ئیرۆ لە پیاسا تورکیە زەیتون yani ئەوە هەبوونا زەیتونە سێدی بیستێوی زەیتونێ ئافرینەیی سێدی بیستێوی yani bile sebep Türkiye nakev hinek ciğer talan dike yani em dibin abori edi bi sistema devlet buyne em bejin henarde و evi nakebt yani ihracat u ithalat u gore karuna nakebti rusumavi vergiyevi evi vi avay nakebti devlet goreyi şerti xwe goreyê kuvana damezirandinê dixebiti yani gayri yasal ji ber wî keko kam îcar ji kek Hüseyin bipirsin kek Hüseyin li gorî em bêjin odeya esnaf û sanatkaran a dikandariyan em bêjin a Diyarbekir di nav vê salê da 958 dikan کو دنابوان دا 20 حبجه فرونن نانن هاتن گرتن خو گرتن yani وان بخو دبج کار بردا جبر کو کار نت کرن اندی zarar کرن تیدا دیسا لفارقینه آمده زاروک کی 10 سالی بنابه یونس امره بینن جسرما جبر کو او دداش کود ویژن سازیا کاربای الکتریکی کو الکتریکا وانا بریبو سبی جسرما لگور دکتورا لگور راپورن دکتورا سبی جسرما جیانا خوش دستا و ساخوانه دکه کو اف کریزا آبوری اوله ویل کرداخه he em bêjin encamên wî hê tam natine tê çi bêjî keko divî warî da yekeke wala jinaha de hêdî vî serî rê dide belê yani me bi hawkî mesela sermê em hebkî dibûr de rehetin ji ber got hê qeşa tune hê bayê ûro ji zozana bayê berfê hîn ber bi me de nehatiye keko mêrdîn hinkî germ e hinkî germ hele qo serê hîn germtir e mêrdîn sar e belê ji ber wê yekê ew astengiya me wisa hîn dest pê nekiriye lêbelê car dijî yani mesela psikolojik de a serî de mesele gelkî xerab e yani millet wed nû şêşiyar bûye kî bêketiye çi durûnkî ne gelek xweşik rojkî dire marketê lê nere gobde were qedestînê roja din dire gobûyî 12 13 15 ji ber wê yekê hîna nû bi nû bi tişnat hese keko ez dixwazim tiştekî dijî ji ber pirsim kerim ke niha li hinek dibêjin ku sedemê vê krîzê ev hikûmeta heyî hema didizin û hema gendelî heye ji wê bonê hîndî perenemaye lêberê hinek bi taybet Kurdên me pir wisa dibêjin sebebê wî ev şerê heyî ye şerê ku Tirkiye dimeşîne îndî bi çawana têra vî şerê nake li Başûr şer dikin li Rojava şer dikin li Îdlibê şer dikin li Ezerbaycanê new li çi zanim li Lîbyayê new perê wan îndî têr nake ez bi xwe jî ez zanim ku bi 10,000 hinek behsa 40,000 50,000 ew wan çeteyên Ereb ê Sûriyê bi maaş wan xwedî dike tamamê tecîzata wan dide tê çi bêjî di wî awayî da li gorî cenabê te sebeb çi ye ew rastî ki rast e yani wena li Tirkî gelkî tê peybandin belê yani di wî warî de ew meselekî me ji bîr kir gembêjin mesela te ew sê hebê Sûrî hatine şewitandin ew nacî sedem ew bû ku
گو هر رو دردکم بده سوریه بده اشغال کریه نان جمره نهشتنه به پریم چوتو بخبتن هم برچی بونه yani ایجا افجی تشکی وای مثلا وقت مثلا گو جناب تجا آنی زمان ترکی جی نمایه گو نچویه نکتیه و به هزارا چتا به دلار معاش دو بله اما تبیجه جوی درجی دستوالا بدگره تشکی ندیاره هم نزانن yani بله بله که حسین Türkiye devlet talancıye yani uci ki go dahale خرج بگه گو سدی نستینی مثلا وقت که آنی زمان عفرین چیه؟ عفرین باجار که اما لعفرین زیتونه نه عیانی گو بداره زیتون آنی لترکی فروتن تو دف زیتونه برده بله بله که از خوازم ام درباسی اما بینا درباسی او آلیکاریا گو او تالانا گو دکن yani nakebe bütça devleti gojbo millet bixebitîne. Bele. Ez dixwazim em derbasî mijara xwe çara bibin. Bi rastî ez wexta wêneyê Heyder Qurbanî dibînim ew di wêneyekî dewsa vedişire. Yani dikene hinkî ez pir berdikevim. Roja 19 vê mehê serê sibê li zîndana Sinê hat darvekirin bi tometa hevkariya PDK İranê dihat sûcdar kirin. Goya gere li gorî parêzerî wî îtiraz kiribû ew ê dosya wî hê biçe mehkema bilind li mehkema bilind ew ê bata dîsa dosya wî bata vekirin lê belê hema jinişkava wî dar vekirin piştî ku wî dar vekirin rojek piştî wî gel çû ber derê wî û li wirê xwepêşandanekê li dar xistin tê çi bêjî Kek Hüseyin di derheq şehîd Heyder Qurbanî da Keko ji bo kek şehîd Heyder ez gelek xemgînim û bejna xwe ber wî tewînim ew dijminatî bêminnetî ye û ji dijminatiyê re sînor tune ne yani wexta got ew lez û bez got hatiye dardankirin ew tirs û xofa wî got çi qas li ser bandora tirsa wî li ser Îranê girîng e got hetanî bi lez û bez ew ji ber xwe kirin lê belê tiştê got gelek kêfa min jê re hat got gelê Kurd cara yekem e li Îranê bi girsayî li pênc şeş qeza xwepêşandanê gelek wilo yani qelebalık ev tij şermezar kirine ev ciyê kêfxweşiyê yî lê belê wexta ku îja mero li wî dinere Mihemed Selîmî jî tê bîra mero Mihemed Selîmî wexta ku bi hunerê xwe bi xebata xwe bi zanistiya xwe bi cîgera xwe got dikaribe ji xebisxanakî dagirkir weke Îranê bireve û here xwe bavê ji hemêza birê xwe û birî wî bigire car şûn de bide û piştî rojkê wî daliqînin ya gelkî xemgînî ya wî ye ne Heyder Qurbanî ye Heyder Qurbanî wezîfa xwe kiriye û li ser wê bîr û baweriya xwe Kurd û Kurdistanî şehîd bûye ketiye rêza şehîda çûye bûye mêvanê Qadî Mihemed û Nemir Barzanî û hemû dost û hevalê got ji bo Kurd û Kurdistanê hatine kuştin yani ez karim kurtasî vê bêjim spas belê
kek Fahri tu parêzerî yani hukuknaseki wexta ku merib li Îranê dinêre bi rastî darvekirin li Îranê gelek zêde ye bi taybet jî Kurda darve dikin. Nizanim çend dewletên dinyayê darvekirin têda heye lê belê darvekirin duwarê hukukî da ez dixwazim hinekî tu nêzî meselê bibî. Tê çi bêjî? darvekirin îro li Emerîkayê jî heye hûn zanin yani ne darvekirin bijî ewa mirinê em bêjin ceza mirinê heye li gelek cî heye li Rojava devletê Rojava hat rakirinê hûn zanin li Tirkiye jî bi duê pêbajûrê de hatiye rakirinê fakat hinek eyaletê Amerîkayê heye devletê gelek devletê din jî hene çikû lê zêdetir yani ya ku em dibînin û tê gotin tê zanîn jî li Çînê û li İranê zêde ye. Yani ji ber wî ya İran bi serê xwe wek numunek e. Mesele yani çünkü yani darvekirinek pir be ew bi vahşî tê ew kir. Mesela bêjin li orta meydana evê bajêr bi evê bi çûn çi bên bi makînê ewa kepça û niza bi ewa radibin însana darve dikin bi roja li wira dihêlin yani vahşetekê dike. Eşku em bêjin tiştê ku di zindanê wan da tê dîtinê kes nizane. Fakat bi min dünya jî di vî warî da yani caliyê hukuka navnetewî da jî qelsiyê dike. Yani durûtiyê dike. Di naviya da Rojava jî heye. Devletê Rojava jî heye. Ji ber wî ji sîstema Îranê tê zanîn şikur. Fakat tu nikane ku ji bo serweriya devleta tu çav li hinek tişta bigire. Yani dünya eva sîstema devleta wer lanet tiştekî ku îro gava tu bu devlet tu dibe her tişt. Dixwazi 100,000 bi. Dixwazi Myanmar bi. Dixwazi niza li kî derê ew bi. Tu dikevî bin sîwanê hukuka navdewletî. Ji ber wî ya dewletbûyîn tişkî wisa ye. Yani Ji xwe minê jî bipirsiya min ê bigota ji bo ku Kurd tûşî van darvekirina nebin divê çi bikin? Yani ji ber ku Kurd yani tamam tu jî darvekirinê dibe. Em bêjin li Îranê ew wênek cî heye seda wênekî li dünyayê ew jî hat ew kirin qebûl kirin tê qurşûnkirin jî bi sed li başûr tenê ne li bakur em bêjin ji koşkiriyê bigire ji Zîlanê heta Zîlanê heta agiriyê heta wê bi seda bi 100,000 bi 10,000 işte li Dêrsimê însan hatin qetil kirin yani ew wan gotin ku wek ewan çi dibên mişka me jar çaxliyan ve me wek mişka jar didayê. Em bibînin ewa qîza manevî ya Atatürk Gökçe digot gava me ew bi ser wan da direşan ew digirt, keyf digirt, zevk digirt falan filan. Ne icabî ku em dûr herin nakeke ku wayê hê roboskî doperê anê çêbû. Yani ji ber wî ya evaya devam dike, wê devam bike. Ji bo wî yani ha darvekirin, ha bi tankê Abramsê êrîşkirin, ha bi Daişê şerjêkirin. Dermanê vî karî dewletbûyî ne. Gava tu ne dewlet bi, tu ewlaya te tu neyî. Tu gava dewlet bi, tu 100,000 bicî, tu 50,000 bicî, te seni nikan destê o derêjî te bikî. Maharet de dewletbûyînê da yî.
fakat devlet boyuna kurda wer lanetek çekirin ku evê ku ji bo ku Kurd bibin dewlet ji bo Kurd nebin dewlet 100 sal berê proje çêkirin. Mesele virdayî. Yani ew toxa lanetê, ew gora lanetê 100 sal berê bi destê vana li hustiyê Kurda hatî piçikandin. Ji ber wî qehremantiya Kurda, tevgera Kurda li goreyê dünyayê binêrê bi 100 şoreç çêdibû. Ama tu dinêrî nabe. Ji ber wî ya yani ev laneta ku devleta sistema devleta heta ku ra neve û bi vî hawayî evekê ew ne bi rastî halê Kurda ew ê wisa be. Yani ew ya wer kurşun kirin ya wer bomba kirin ya jê wer darbe kirin. Yani heta Kurd bibe ez Kurdim qedera wana bêviya eştera bêjim tu neyî ya jê wan da bibin. Yani ya bibin devlet ew ê hebin yan jê wan da bibin. Ew sayî. Mesele wisa ew. Belê. Spas keko ka em derbasî mijara xwe pênca bibin. Mijara me pênca li bajarê Silêmaniyê roja 22 vê mehê di nav yeneke û pedekê da civînek çêbû. Di encama wê civînê da jî komîteyek hat avakirin. Berdevkê Partî Demokratîk Kurdistan Fazil Mîranî hin agahî da di derheqê civînê da got em ji boî yekrêziya Kurda li Bexdayê yanî li hember hikûmeta merkezî got em Kurd bi yekrêzî tev bigerin em di nav hin em bêjin tevgeran dane em lêgerîne ev ya lêgerîne em ê bi partiyên din re jî civînan çêkin em hêvî dikin ku em ê wê yekrêziyê ava bikin. Belê bi hizra te ji boî ku Kurd li Bexdayê em bêjin li qarişî Ereba mafê xwe biparêzin gere çi bikin? Çi em bêjin ewka yekrêziyê heye feyda yekrêziyê ew ê ji Kurdan re hebe. Keko eştera bêjim yani wek wezîrekî dostê min wexta xwe da gotibû Iraq mir kirin tabûtê di zimara dawiyê jî Kurda lêxist. Niha bi min Iraq ne devlet bû, Sûriye ne devlet bû, sensasyon da jî ne devlet. Yani mesele sadece mesela Türkanı ne? Kurdanı ne? Îro Kurda jûra derxijî çi bixûb serê bixûl hevdû nakin. Yani Sunî bixûl hevdû nakin. Ereb bixûl hevdû nakin. Yani Müslüman bixûl hevdû nakin. Ji ber wî ya yani halê Iraqê wisa. Ha tu di nav mala xwe da tu yekrêziya xwe biparêzî tu yani bibêjî nebêjî lemper dijminê xwe lemper dostê xwe jî. Tu bihêzî. Fakat şanssızlığa me mezin heyî û di van 4-5 salê dawiyê da jî hîn ew bû, hîn geş bû. Jirgî ku yeneke di nav xwe da ev mesela Lahor Şêx Cengî û Araz Şêx Cengî û Ala Şêx Cengî û Qasîmî ketin evê bi rastî yeneke ji çizgiya ew jî bela kirin. Ji çizgiya rahmetî Telebanî jî bela kirin. Çünkü Telebanî ew li dîrokê ma bi kemasiyê xwe bi evê xwe em wiya berdin lê vê dawiyê wek stratejîkê bi pedekê re lev kiribû.
fakat gava ku jina wana va awan goran qetiya û Lahor cengî û Araş cengî zarê em bêjin birawî zanyarî virda wê ra girtin destê xwe û bi Îranê ra tevgerî kirin xwastin Süleymanyayê ji wê veqetînin ji bo vêya xebat kirin dewra berê yani dewra bertirê Kurd yekrêz bûn hêsir bûn li Baxdadê lê dewra berê Kurd yekrêzî ew nekirin xwe bê ewa wan işte li meclisê hûn zanin Serokwezîr bi evê Iraqiya hat bijartin yani Kurd dewra yekrêzî ne eva qes bû xwe ewa îro ji wê salê şûn de ji evdeyê şûn de ev tiştê hat serê wana jî bi rastî ne yekrêziya wan bû li mala xwe ne yekrêz bûn îro tiştê ku bû şûn de yani wusatê xwanê işte ew erk merkê ku dest Lahor da bû dest niza êdî da bû hat girtinê fakat ew kadroyê berê hûn zanin jarda dayî kirin mesela jê Mellebextiyar hem teorisyenê wan e hem kadrê berênin işte Resul Alî û êdî û virda wê da evana bê bandor kirin ji ber wî li wira duzen nayê girtinê yani yekrêziya ku ew dixwazin pedeke divî warî de samîmî çünkü ku ew dibînin yani ku xwediyê Kurdistanê dibîne dixwaze Kurdistan bi şeklekî bibe dewlet bibe ew ji bo wî fedakariyê dike bi rastî fakat ewa çepîtiyê ew klîk em jê radibên ewa di nav çepîtiyê de ruhê çepîtiyê de klîk bûyîn heyî yani ji ber wî va klîka heta ku çareser nebe yeneke nebe partîk bi serê xwe û ewa di nav wan de problem hal nabe yani lalîkî Talebanê Qubat evê Serokwezîrê Arîgirê wî yê evê maliyê wezîrê maliyê ji yenekê yê perê wan der ew ê der em bêjin hisa wan diçe Süleymaniye li wira wenda dibe du raz vê ku hikûmet pere nadime yani tişkî wîsayî ji ber wî fakat ez bawerim ku Kurda yekrêziya xwe divî warî da dîye ew ê ya çê bikin bi şeklekî problemê wanê mezin car de herhalde devê da têxwanî di mesela Serokomar da têxwanî yani ya wek ew eger li wira hevdû bikin ew ê hevdû bikin fakat aliyê şiya ji xwe nebhevrane yani asıl mesele di nav wan da yî ji ber wî eger ku em yekrêziya xwe çê bikin em li dijî evî wana bihêztirin heta imkanı bi wan re ew ê jî bikin wisa têxwanî sadir wayî çel û pênc rû ew dayî wana îca ji Kek Hüseyin bipirsin Kek Hüseyin li gorî te van dewletên cîranên Başûrê Kurdistanê dewletên dagirker bi taybet Îran ew ê bihêle ku ew ê qeweta wan bêşkênandin û wê Kurd dikaribin bigîjin hev ew yek û ê didiya ger ku Kurd bigîjin hev li gorî cenabê te ew deverên maddeya 140 dikaribin bi dest bixin belê keremke keremdar be eko wala yani pir zor e û çünkü birîn xedar e yani rûj hestendine û fedî di nav wan de nemaye û şert û şurûtê wan gelek ji hev cuda ne yani îro bi çi sedemê hatiye wê qonaxê ku wê bi hev re yekrêzîkî û destdostanîkî bidin hev û berê xwe bidin Bexdayê û li ser navê Herêma Kurdistan bi yek dengî penaseyê wan bikin ev kêfxweşîkî ama
fakat valla tıbavariye nade mere. O mesela yenekeci وكك قلت يعني او ديروكي مثلا كك جلال طلباني لبلي حياغو بمرجي هين yani eğer بچوچك جهابون ama bu Kurdistani işdimeşan yani ura eşkere vekibana tu hendek dinava xew pedekê da çênet kirin lê belê evna piştî ku ew çû pê da yani vana cudatiya xwe dijunantiya xwe û hemû tiştî li ser PKK girêt ama me kişa televizyona dît yek ji wan derketibû digo eger PKK bi ser biketa wê tu qîmetê herbiyê me nemaya me veya bi hêz û quweta xwe me ev têk bir yani ev mesela referandumê me têk bir eşkere anî ziman piştî wê bandora Îranê li ser wan ne şoxlê wilo bêje hevalkarî örgütsel dostaniyê yani bandora İranê li ser wan zêde yani bûyî weke millekî wan yani wê bi çi cesaretê wê bi çi awayî wê karibin xweş bin bandora İranê xilas bikin wê İran باور nakim got vana bi vî awî wê bixwaze got gavnê wilo eşkere û ji bo got Kurdistan pêş bikeve û ji bo got hevaldostanî da çêbî got yani lwa bimeyzîne û lêbelê tiştek kek ji anî ziman mesela ana tu binere ma Iraq li ser çi dewlet e Iraq aslında döndürüyor xwe de wexta ku didire yani yani ew nîkokiyet nava Şiîya de nava tu kesî de tune êd nava Suniya de hene tu kesî de tune fakat hettanî got mesela Kurda hebe wê ew jî ji bo tevaya Iraqê xwebûlo jiyana xwe berdewam bikin îja ême em Kurd newilone yani em Kurd yani em ne netewin yani em nekedîne ji bo netewa xwe yani berjewendiyê me örgütî veya partîtî yani di ser welat re ye yani ji ber wê yekê astangiya min mezin gelek ew e netewin lê belê ew hestên netewayetî hinkî mixabin ême Kurda qelse qalsın herê yani mesele yani mesela mezin gelek dûr da ye yani ev gotine mesela tu derkeve televizyonê li hemberî dinyayê tevî tu bêjî mesela referandum me têk bir got me têk nebirna em têk diçûn wê Mesûd Barzanî bi ser biketa tu kiye Mesûd Barzanî kiye weta got mesela Kurdistan be yani astengiya me nej derve sıkıntıya me gelekî girîngî mezin nej derve meselê me hindûrû dane vay devê ev deriyê Sêmalka ay çadir kî vegirtine dewleta Tirkiyeyê em ê di mesela Sûriyê de werin ser wîrê em hema madem tu derbasî wîrê bûyî em hema derbas bibin yani li Sûriye Türkiye û Rusya bi taybet ev her sê jî li Sûriye da Sûriye bi xwe Sûriye qebûl dike û Türkiye û Rusya çi dixwazin di wî warî da tê gotinên xwe bêjî û Kurd rewşa Kurda çi ye te behsa deriyê Sêmalka kir carna ew ciwanên şoreşger ji wan re dibên êrîşî partiya dikin Molotofa davêjin partiya êrîşî em bêjin saziyên ragihandinê wek Rûdawê wek Kurdistan 24 êrîşî wan dikin ez dixwazim tu ewilê van dewletê hanê çi ji hev dixwazin çünkü di hinek ciya da digîjin hev di hinek ciya da lê nêrî hatine hember hev ez dixwazim di wî warî da tu gotinên xwe çi ye gotinên te çi ye li ba me ez yani ego di Sûrî de
yani bandora wî giranî got li ser Sûriyeyê Rûsyayê. Yani Sûrî berî 5 salî de eyaletek Rûsya bû. Xwe Ewropa nasetin, digom sosyalîstin, ew jî bi wan ve dimeşiyan. Lêbelê mesela Tirkiye gorê danê çû ketine wê de yani bi texmîna me wexta ana got hikûmeta Sûrî dibêje yani hatay a me ye gerek Tirkî jê derkeve bistînî ew bazarek din rê şanî me ro dide. Li ba dilê me ew bazar wê çi be? Wê talî Rûsya têxe navbeynê wê bêje bera Tirkî ji vêyan heremê vê dê derkeve. Yani ji navê çi ye? Ji Koban Efrînê û ji girê Spî yani ew wê wek şolê bazar gulo dîne bîra min. Rûsya jî diwir de Rûsya jî diwir de cî bi cî em dibînin yani astengeş ji Tirkiyê derdixe. Ji bo ji îja berî niha bi du roja eskerê Amerîka jî hatin di çend ciya de xwest got derbas bibin eskerê Sûrî rê nedana wan talî rê nidin ji xwe re vekirin hatin rê Qamişlû. Keko tedbêjî Amerîka dixwaze çi bike? Yani wê çi bike ez nizanim ama îro wexta got hate cara yekeme got milê xwe daye PYD û li pêşberî kamera û televîzyon û dunyayê tevî. Got hatiye di Qamişlo de di sikaka digere ji xelkê Qamişlo re eşkere dibêje em di gaziya we hatine. Em nahêlin got tu kes li vê derê bê we dagir bike û zulm û zorkî li we bike. Yani baya cara yekeme em vê dibînin ama ya din veşirtî ya din gojmer pêwîst ya din got em li ser disekinin mesela PYD û NKS'yê. Yani PYD her carê wê Amerîka wê bê em gihişne qonaxekê wê berdevkê PYD'ê siyasî wê derkevin wê meselê şolî bikin. Wê ji pêşmergê roj bidine xebera. Vay nû tiştik dest pê kirine pêşmergê roj zarê wan, jinê wan, bavê wan, diyê wan hemû tehdît kirine gotin hûn ê ji vir koç kin. Çawa got li Tirkî nîjarperest ji Kurdê Tirkî dibêjin divê ji vir koç kin û herin warê xwe evnêdî jî divê ji vir koç kin û tu cî warê welvê derê tune ya hûn ê zarokê xwe bînin têxin hemê zame ya jî ciyê welvê dê tune. Çadir vegirtine heft dewleta Tirkî dibêje me bi filan koordînetê û bi aha şiklî me wan dane kuştin evna derxistinê de pêşmerga wan daye kuştin. Û dijîtî û dijminantiya Kurda dikin. Yani mesele jî tamam li ser Mesûd Barzanî diedilînin. Ji bo wê yekê îja dimîne mesela Amerîka. Yani ev mesela astana bay derketiye rêziya Tirkî esas kirin. Yani dûr de biryar girtin, xistin bin protokolê gotin yek rêziya yekdestiya Tirkî ev mesela divê toprak bütünlî awaya bi cî war kirin. Divê çeteyê li hundirê Sûrî, El Nusra û IŞİD û El-Qaîde gerek zû bi zû ji wê dirbêne derxistin. Divê li İdlibê gerek nema xelk bêne kuştin û aramîkî li wê çêbibe û millet dûr de rehet jiyan bike. Li ciyê din li nabêj bîra min çû keçikek PYD komutana wê derketiye ban Tirkî dike bê em li virin em bi çekê xwe hazirin û wexta got tu were em ê bersiveke tund bidine te. Wek mesela got li
چیگه چاوا بانگوازی کی وان کرن گوچون و وک کوي شین همه فریان چون کزنا به پودا چون ملت ناف لپه چتا ده هشتنو و گوتش سکنه بویا هیجی دبه هر بجی بر خدا نامه عفرینی بله ناوی چیه ایمه آدان علی دوران قالقان دگو biz عفرینی verdik ama kaza Hakkari Şam dinliyid go yerine alacağız. Yo mevede de mevede bistin. Millete mecua yakin dikaka go makaja u gidite beje çe. بله Sadam yekje jave lebele ana kase vak habbik hedi rişke wanjir dibe. Yani ev bedengiya xoy çend sal beri hinki şkandine. Hinki daxunyanyat den, hinki xo peşandanat den, hinki xod bine xodi. Beri uno bedendi ki bu hama dugo bira xarane be. A belki çe be. Ayim deng neken. Hala bisakenin vay Amerika, vay Rusya, vay Fransa, vay navi İsrail. Belki vana. Ya o götü lxon nebe xodi. Tu nebe xodiye doza xwe. Tu nige xol ardê nexî. Tu li ser masê tu nehafidînî. Tu bi wan nede qebûl kirin. Bi biyawaliya ev tiş çê nabe. Çünkü yani ev PKK ji çiga hez nake û li wa qonaxê û jî nasekine. Çawa zorê diparêze hew qasî jî ji zorê ditirse. Rast. Neş xwe hêzên ku şiddetê bikartînin ji şiddetê. Ana bine ez di nav wan di salê dirêj ma û min rêveberî kir. Yani zamanê ku ez hebûm û pê heyanî deverkî jî yani heger sed bûn ew sedana dibin sîwana çar heba de ew berxwedan û ew serhildan û ew qehremantî. İja ji ber wê yekê yani em negelkî umûd şikestîne feqet mesela got bêm got Rusya bi İran û bi Tirkiye re wilo gavne eşkere û bixwaze Amerîka çünkü tişkîtî jî diwirde biryargirtine gotine petrola Sûriye gerek ji destê neyasaya derkeve bikeve destê Sûrî. Ema wexta neyasayî kî nêzê PYD ye. Halbuki PYD ne xwediyê neftê ye. PYD bekçiyê neftê ye. Nefta Amerîka ye. Ew bi kirêj xwe li wirê. İja dimîne di nav wan de PYD û PNK ye biçê û NKS weta got wî warî de gokaribin bi rajî gavkî li ser netew li ser Kurdistanî gokaribin bi hev re bavêjin. Yani dibe got ji vê gengeşiyê parkî ji wan re derkeve. Yani weta got bi vî halî be bi vê lawaziyê be ti kesik tu qîmetê herbî nadime. Evî dikim ku bûya wayî be belê kek fexrî niha hinek dibêjin ku Türkiye li Rojavayê Kurdistanê demografiyê xerab dike. Yani li gor ew saziya mafê mirovan a ku li Sûriyê dibêjin ku beriya ku Tirkiye têkeve Efrînê li Efrînê ji sedî not û pênc rêjeya Kurda bû vê gavê hatiye ser sedî pazda û her ku diçe jî xera dibe. Tirkiye bi hezrê te Tirkiye dixwaze çi bike? Çima Tirkiye çû Efrînê dagirt, Girêspî dagirt, Serêkaniyê dagirt, heta çi îşê Tirkiye li İdlibê heye? Gelo ew dibêjin terör korîdorî. Mesele bi rastî bi berayîn jî mesela terörê ye an pêşîlêgirtina Kurda ku xwe bigînin behra spî em bêjin wexta dikevin İdlibê rêya behra spî digirin.
و وقتا کو ام بیژن افرین دا دگرن یک ریزیا آخا کردا روجاوا خراب کن خوازن خراب کن تیچ بیجی دویا ویدا که حرفی yani beri jimegonha dedi em bibin gavam dîrok bi rastî şîrove nebe dîrokê tu bi rastî rêk û pêk deyneyne tu nikan li hemper xwediyê wê dîrokê stratejîkê karekî jî rast bike. Na 1921 bu herhalde ya jî Misak-ı Milli evet hebû em ewa mebûsana evê Osmanlî ya dawiyê qerareke standin Misak-ı Milli gotin yani cê ku Türk û Kurd dijîn evê dewlet bin. Yani Kurda tabii vek hevala jî got wek hûn zanin welatperwerî kurdayetîk zêdetir nekirine. Yani hinek beş em bibêjin aliyê İranê, Iraqê yani Spaşûr falan ne têda Kurdê Türkiye bi rastî dibin ruhiyata Türka da û Osmanlîcîtiyê da perwerde bûne. Yani tu bibê nebêje evekî wisa heye ruhiyatek gihandine hevdû Türka û Kurda wek ciyê din ne. Niha eva mesela Misak-ı Milli mesela îro ne? Mesela dîrokê yê fakat gava tu Abdullah Öcalan bişopîne gotinê wîna te ew bike îro kevşe 20 sal berê gotî Camêr. Camêr vekirî gotî mesela J1 mesela Hewlêrê gotî. Gotî mesela Hewlêrê çi ye? Mesela Hewlêrê ev e ku Hewlêr gere bikeve. Yani em û hûn hatta ew ki sohbetê dikin yani bana dibin işkence da ne gotî sohbetê batîla uğurra dike va kevşe derket meydanê. Divê ku hûn ê ji wir dest pê bikin Türkmenê welatperwerin ewin nas dikin em ê ji wir dest pê bikin em ê bi hev re kar bikin ew ê Hewlêr bikeve Barzanî û Telebanî ew ê wekû çika ey wisa gotî ew ê wekû çika werin bernigê we bayê biqede. Niha valatîk di vê evê de pêvajoyê de Tirkiye dît. Tabii evê gere em faktora vî zilamî jî bibînin. Ev zilama Osmanlîcîtiyê dike. Yani sistema anî ew em bêjin felsefa damezrandina dewletê virdayê da bi carê da heta 2023 hinek takvîma dide hinek tişta ew dike eva guhertina hêdî dike. Ji ber wîya îro hebûna wan a wira wek evê ruhê Mîsak-ı Millî gere rast bikir. Tirkiye xwe bi vî hawayî dît. Ji valatiya evê sûd wergirt. Bi rastî çalak nine Amerîka. Yani siyaseta Amerîka wek berê li rojhilata navîn çalek nine. Hatî guherandinê. Yani îro dahî en zêdetir û li ber dünyayê dîplomatîk olarak hinek evê wan tahdê wan hene. Di PYD ra tu dîplomatîk evê wan tune yê. Gava tê gotinê divê em ji bo Daişê hatin ew jî alîkariya me dikin. Tu wekî dê ew wekî me tune yê. Vekirî dibe. Bekçîtiyê dikin. 11-12 hezar zarê Kurd boy bekçîtiya wê kuştine yani. Fakat bi Kurdê evê ra ne wisa yê bi Kurdê Başûr ra dîplomatîk evê wan henin tiştê şûnda ve negere hene. Bi vîya ve jî 2017 da 40 kilometre ma eger ku berxwedana Sihêla û em bêjin Pirdê neba
Abrams tankê Abramsê Amerîkayê topê xwe gihandibûn evê hewlêrê û mesele gere hewlêr biketa. Peki dixwazim di vir da têkem naberê tiştekî ji cenabê te bipirsim. Ez ê cardinê werim ser mesela Rusya û Türkiye û Sûriye û heta İran wek tê zanîn civînên pêvajoya Astanayê car bi car dibin serpereştiya Rusya'da bi piranî ew îş ew organize dikin. Türkiye, İran û Rusya herî dawî çend roberê li em bêjin paytexta Kazakistanê civînek çêkirin. Di wê civînê de gotin em yekrêziya axa Sûriyê diparêzin û tiştê balkêş ez dibêjim. û gotin civîna pêş em ê li Tehranê çêkin. Lê wexta ku awan li wirê civîn çêdikir di heman demê de leşkerên Emerîka hatin wek Gokek Hüseyin anî ziman bi PYD re li Qamişloyê xwehêşan dan. Yani vekirî buwan ra derketin kuçew kolana. Gelo evana mesajın ji hev re dişînin Emerîka û Rusya. Yani em bêjin wexta ku divên em ê civînê li Tehranê çêkin ez bawer dikim ku vê gavê miyê canê Emerîkiya dibin şûjin û o di cilê wan da davêjin derva. Ew qas aciz dibin. İsraîl jî wisa. Tê çi bêjî di vî warî da? Keke be ew Sûriye wek keval evê keke Hüseyin jî got dedi ew demakê Kurda jî diparast tiştê wa kapitalîst olmayan yoldan sosyalizme geçiş. Yani henek devletê ku proleterya tune fakat ev çi bû vaya? Hatta hefteyê de li Tirkiye dikerana ew subayê genç şoreş bikerana bi çepara. Vê demê yani Mısırê, Sûriye evê ketin bin bandora evê. Ew tabii şerê sar da eva Rusya dev ji evê bernedayî va di nav rekabetê de. Niha devlet tücarî devletek bi devletekî re dost dine. Bayatê va diplomasî. Sûdê wan heta ku ev du digre bi hev re hareket dikin. Lê bi hev re şer jî dikin. Niha bibêje Rusya wek dostekî evê Sûriye û wek em bêjin stratejîk dostekî Sûriyeyê ne ew. Çünkü hebûna Sûriye li wira hebûna wî li rojhilata navî li dijî Amerîkayê ewekê. Yani cikî mühîm e. Peki evê çima bixwaz Tirkiye têkevî? Sorîk mesela pirsek çima ji bo xatirê hinek tişta bû. Ew çi bû? Yani ez ê hinek rê bidim te. Heta cikî. Yekrêziya Sûriye em diparêzin. Baş e. Devlet çi xwe yekrêziya diparêzin. Kesek îro li evê ji Tehranê diherin Washingtonê evê civînê ji Sûriye jî evê temsîlciya Esad diçe yani. Kes nikan pêşiya wan bidin. Devlet bûyîn tişkî wisa yî. Ji ber wî ya Sûriye yekrêziya Sûriye, yekrêziya Tirkiye, yekrêziya Îranê ewa kesî nine. Ewa Amerîka jî nine. Amerîka jî naxwaz xirab eş tera bêj. Îro naxwaze. Amerîka bixwaz gelek devlet wan xirab bibû. Naxwazin. Ew devletan evê heta cikî hebin. Ji ber wî ya li Tehranê bûyîn, li Şamê bûyîn, sibevê Şamê jî bibe. Yekrêzî ew qerara hatî girtinê vana gotinê dîplomasiyê vana dêde bawer nekin. Fakat Rusya heta dawiyê Türkan naxwazin wira bibîne. Eger Amerîka jî hevalbendiya Kurda dikir, bi rastî hesab û kitabekî wînê
وقتگو عفرینه و سر عفرینه را نزا بحرا سپی هبا نزا چه هبا رینه دا سری کانیه رینه دا گری سپی چما ریدا؟ کک فخری از دخوازم تهنکی لسر روشا کردان جی بسکنی وک کو جنابه تجی دزانه چند سال بره رزدار مسعود برزانی کت نواوانا هل دهوکه و لعوله لهوله دورال دهوکه هنک ریکفتن جی نواوان دا امزکرن لبله پاشیه او ریکفتن ناتن جیب جی کرن دو رینجر امریکا و فرانسا ویگا و دخوازن وان بینن بر باهف وک دناوان دا یک رزیه کی چکن اداره یک هبش بدن آوا کرن دوی واری دا حال کردا چیه روشوان چیه از خوازم لسرویجی تهنکی باخری که حد جاری اشتر بکری دبیشم ev ideolojiya PKK ava kiriyi çel sale mijiye kurda puçu piç kiriye evê bê peyvê karin bêje ewlî pûç kir dûra pîç kiriye niha eva çel sala li ser mağduriyetê hatiye ava kirin ev mağduriyeta heta ku bijî ki vaya serî da camergo ji malbatê gere herkes yek wer kuştinê gere tê kevin hundir virda bi milyona insan bê mağduriyeta xwe ketiye ne ekolojiya safsatayê Öcalan zanin ne efendim em qîzê kesîninin em jinê kesîninin em niza çinin ne wê safsatê zanin ne wekevê Qarasu gotiye bê jin û bê patron û bê dewlet û êdî jiyan dest pê kir ne viya zanin ama pankartê ew ê didin destê ku xwandinê nizanin ewan ew dikin yani ji ber wîya PKK êdî aparatê dewletan PKK turneyê yani îro PKK turneyê Öcalan îro lûra sembolekê dewlet jî dixwaze bimîne PKK jî dixwaze bimîne dewlet jî bikartîne PKK jî bikartîne ji vî rolê xwe jî ew razî ye eşta rabêje ji ber wî heta vaya deşîfre nebe heta vana dewlet dest ji van ber nede vana aparatê Îranê bin aparatê Hecdî Şabî bin aparatê Türkiye bin aparatê ewa herkesî Amerîka bin ê Rûsyayê bin keko rejî min hişyar dike divê heft deqeyê wema ez karim bikim ez dixwazim em mijara dawî biaxivin bi mijara dawî ra jî gotinên xwî dawî jî dora kîj we ve hûnê bêjin xatirê xwe hûnê bixwazin û bi wî awayî em bernama xwe biqedînin cardinê kek fexrî em ji te dest pê dikin Kılıçdaroğlu li kurê bû elma dabû bawerke edvêm qe elma daxa Enqerê ew kir li wirê civînek bi mixtaran û bi saziyên sivîr ra pêk anî di wir da hin pirs jê hatin kirin pirsek jê pirsên gotin ew pir behsa peyva Kurdistanê derbas dibe te çi divê jî te bi kar tînî got na min hetanî îro bi kar naniye û wexta ku tê bi kar anîn jî ez pir aciz dibim acisiya wanî ziman keko hema sê çar deqe hem vê meselê bê jî hem jî gotinên xwî dawî ez mesela evê jî peyva xwe biqedînim ew karê ku Cenabê Berzanî kir bi rastî
yani eci beditiye ez çubu bavi insaneki naife insaneki hakikaten kurtpervere ev tiştê kul dohokê du hewlêrê çêbû ew wîna kedawî ewa wî destê PKK destê dewleta berheba bû ew ê nebe bira kes vê ew neke ji ber wîya ewa kara heta ku başûr têk biçe vana karê xwe bernadin ew ê dewam bike ji ber wîya li Sûriyê yekrêzî Kurda virda wê de jî nabînin ew çû hat mesela Kılıçdaroğlu ji Horasanê hatiye ji Amerîkayê hatiye ji stepê Rusyayê hatiye Kurd Türkiye hiç mi alakadar nake Peyva Kurdistanê yani tabii ne mecbur jê hez bike em jî peyva niza çi hez nakin yani hezkirina wî jî kes naxwaze gava tu hez neke hinekê işte hez neke eva nicatperestiyê eva belkî ama yani gava em werin heta em diçin Kılıçdaroğlu em werin êxuna em bibên hatî Dicle gome çer kir gome peyva Kurdistanê me avêt sergûyê dîrokê ne got Belê ew ê dibe Eko gotinên xwe dawî jî bêje em gere em tamam gavê bikin yarê em bêjin hewceyê wî nake Öcalan çi got heta ku PKK hebe başûr merzayî nav devlet ew ê axa bimîne falan filan yani ji ber wêya ewlî dijminatiya Kurdistanê Kurd dikin birê me tamam ji ber wî gere dijminatiya Kurdistanê Kurd rakin Kurd bibin Kurd û Kurdistanî dûra jî li dijî xelkê derkevin bêj te çima wisa got êvar baş gelek spas sağ wê Kek Hüseyin tê çi bêjî ama kek henekî mesela Kılıçdaroğlu yani duwarkî dî de gelkî gerek merev şîrove bike û li ser bisekine û ji Kurda re bêje bê evê got bi destê we bi hunerê we bi xwîna we wê rabin li Tirkiye hev qasî destkeftiyê got 5 sal berê hûn dakiriye bi dest bixe wê anaka jî berê xwe daye Erdogan li ser hêz û quweta te xwe penase dike ji xwe hazir dike ji bo got vê îxtidarê biqelibîne here li ser wê dê qonaxê rûnê û wexta navê te jî derbas dibe ji te re xeber dide yani wexta got dibêje ez jê acizim yani mana wê ne ama acizî tenê ye jê re dibêje dibê te hîç di tu devera didiye gotinkî biçûçik jî di lehê wana de gotiye yani bera ev mesaj em bişînin ji Kurda re ji Kurdê got îro wê sibê rayê xwe bidine dengê xwe bidine û wî bikine îxtîdar yani sıkıntıya me mesela Kılıçdaroğlu gotiye Kurdistanê hez nakim yani hez bike wê çijmir bike ama mesele ev e got yani dijminantiya mi bike û yani hebûna xwe dewletbûnê got li ser tunebûna min çê bike û hîn ji wê kormê avê vexwe û bi wî zimanî bi wê helwestê û wê bîrûbaweriyê siyasetekê bi sed sale bimeşîne hetanê îro û ez jî rabim wî onîrize bikim wî bikime îxtîdar got ji bo carek din talan koçberî û mecbûrî îskan û birçîbûn çê bibe ev gerek merev bangawaziyê merev gerek ne vê rexnê ne gol Kılıçdaroğlu bike em ê vê rexnê li êgo ana difikirin û dixebitin got Kılıçdaroğlu deynin ser wî textî rexnê me ji wan re ne gelek spas keko ez ji we her diyara jî spas dikim
ji bo ku hûn beşdarî bernamê bûn û spas ji hemû temaşevanên hêja re û hevalên rejiyê ji bo keda wan mala wan ava û her hebin berê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe hetanî bernamekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş. Şev baş. Şev baş.